ooit premier van Nederland wil zijn. Dilan Yeşilgöz, de 18 Hezirana 1977 de li Enqerê di nav malbateke bi eslê xwe Kurd jî dayîk bû. Bavê wê di destpêka salên 1980 de ji ber zexta siyasî û tevlêbûna wî ya çalakiyên sendîkayên çepkir ji Tirkiye derket. Yeşilgöz di hevsaliya xwe de bi dayîk û xwişka xwe re weke penaber çû Hollandayê. Zarokatî û perwerdehiya xwe li wir temam kir. Gelek salan li şaredariya Amsterdamê duwarê ewlehî û siyaseta civakî de xebitî û her wiha bi şaxa Hollandiya rêxistina Efrîyaya navneteweyî re jî xebitî. I am truly glad to see you all here. And I already mentioned... Dilan Yeşilgöz, berî ku tevlî Partiya Gel a ji bo azadî û demokrasiyê bibe, pêşî bi Partiya Sosyalîst reket siyasetê. Di sala 2021 de wekî sekretera dewletê ya kar û barên aborî û siyaseta avhewayê û di sala 2022 de wekî wezîra edalet û ewlehiyê xebitî. Yeşilgöz, ku di sala 2023 de wekî seroka Gel a ji bo azadî û demokrasiyê hat hilbijartin, piştî Mark Rutte bûye yek ji kesayetên herî bihêz ên siyaseta Hollandî. Dilan Yeşilgöz, ku di hikûmeta nû ya ku di sala 2026 de hat damezrandin, wekî wezîra parastinê û cîgira serokwezîr dest bi kar kir. Best circumstances, these people can keep working for our safety and security. Yeşilgöz, wêneyekî ku di dema rêwîtiya xwe ya ber bi Enqerê ve di balafirê de hatiye kişandin li ser hesabê xwe ya medyaya dijîtal parve kir. û ragihand ku ew ê di Lûtkeyê de li ser ewlehî, têkiliyên hevpeymanan û pîşesaziya parastinên nîqaşên girîng bike. Îro di civînên NATOyê de Hollandayê temsîl dike. Yeşilgöz, beşdarî foruma pîşesaziya parastinê ya NATOyê bû ku li Enqerê hat li darxistin. Li wir, projeyên parastinê nû yên Hollandayê û destpêşxeriyên wê yên hevbeş di nav hevpeymaniyê de ragihand. Dat onze rechtsstaat heeft verloren en dat zal ik nooit toestaan. Wat wij hier hebben is zo waardevol, is zo niet van